Şanoya Kurdî belkî di berê de şanoya Kurdî di vê astên herî jor de nehat naskirin. Tenê belkî demên berê şanoya menî Kurdî tenê di wî milê skêçan de dihat naskirin, di milên şanoyên Kurd de dihat naskirin. Lê ev 4-5 sal heye em dikarin bêjin ino gavên tên avêtin ji bo xatirê em ber bi şanoyeke Kurdî derbas bibin. Taban dema ku em dibên şanoya Kurdî jî em ne tenê di wî milê ziman de em dibêjin. Yanî ne tenê wergerandin meselen carna jê meselen sînaryon tên wî ku nivîsandinê wê cîhanî ne alemî ne sînaryon ne bi zimanê me yê erebî ne yan tê wergerandin em ne ser wê dibêjin. Em dibêjin em li wê şanoya Kurdî nivîsandin Kurdî yanî sînaryê wê Kurdî ye, şanogerên wê Kurd in, derhênerê wê Kurd e. Tiştê ku dixwazî bêjî û bigihînê yê nêzîkî wî miletê Kurd e, êşên ku tê re derbas dibe. Ev 4-5 sal hene heta niha şanoya ku tê re derbas dibe gavên pir mezin hatine avêtin. Yanî li gor meselen em qiyas bikin yan belkî min di şanoyên ê erebî de gelekî beşdar bûme festîvalên erebî de meselen Şamê bi li Misirê bi li Urdun bi ez beşdarî wan bûme. Ez nabêjim belkî giyayê wê asa hin jî Ama li gor demê ku ev çend salê wan ewana tê de kar dikin, hif qesdama ku tê re derbas dibin, rewşê welatê wan ê ku tê de ne jiyan dikin bi şeklekî aramî û li gor rewşa ku em tê de ne bi vî şeklê hanê jî em jiyan dikin û em ji bîr nakin yanî belkî cîna cê de tê gotin meselen ino çi dema iştixalî dibêje meselen hûn dibêjin şoreşek e. Tu bikî nekî îro em di şoreşekê de hawirdora me zerfê ku em tê re derbas bibin wek zerfê tu kesî ne. Li gor vana jî ev şanoyê ku tên pêşkêşkirin û şanoya kurdî gavin pir mezin hatin avêtin ama dîsa têrê nakî. Yanî heke em bêjin em wê girêdin li gor rewşa ku îro tê re derbas dibe berxwedaniyên ku îro têne kirin di hemû milî de ne tenê ez ser asta meselen leşgerî jî dibêjim tedî gotineke serokatî jî heye di milê Şoreşê de dibêje, şoreş ne tenê a çekdarî ye. Şoreş ya herî esasî ku dikare bi ser keve û kare guhertinekê çêke ew şoreşa zihniyetê ye. Ew zihniyeta hanê jî çawa dikare meselen di diriya şano re em karibin derxînin ser dikê, êşa wî miletê hanê derxînin, rastiya wî derkeve ser dikê de, rexnê ku tên kirin. Ema bi giştî em bêjin bi rastî ez ke kesayet nerînê xwe bêjim, Em çi qasî bikin yanî mesela em mijareke biçûk mesela em em ez hilbijêrim ez bêjim mesela ez ser berxwedaniyên ku îro tên kirin di çeberên şer de berxwedaniyên YPK'ê bin yan ji ser şehîda bikin çi qasî şano dagirtî be çi qasî şano di sînaryê xwe de xurt be çi qasî şano di dîkorê xwe de zengîn be derhinerkî xurt şanogerekî xurt ez dibînim wê kêm bi bigê wê asta ew berxwedaniya ku hatiye kirin. Ew berxwedaniya hatiye kirin ne şano ne jî rojname ne jî pirtûk ez dibêjim nikare bigihîne wê mexlûq. Ema di milna jê de em dikarin wek ronîkê didin ino rojê ku îro em tê de jiyan dikin bi vê aramiya hanê bi keda wan e. Şanoyê ku hatine pêşkêşkirin heta ana yanî belkî ana meselen cihekî ku em bixwazin li şanoya kurdî meyze bikin gerek em derbasî festîvala jî bibin. Ji ber di wan festîvalana de hemû rengê xwe jî derbas dibin. Hetanî îro şanoyê ku hatine pêşkêşkirin bi rastî yanî pir şanoyên cuda ne. Pir dîmen yanî mijarê ku hatine li ser karkirin jî cuda ne, ne eynî hev in. Mijarên wêna giş ê civakê ne girêdayî vê civaka hinê ne. Piştî ana piştî derxistina festîvalê de kar Gerek e ji bo şanoya kurdî bê kirin. Tenê bi festîvalan jî bi rastî şano bi ser nakevin. Yan tenê em ê bêjin bi şanoyekê li bajarekî girîng e meselen ew tenê nikaribe bersiva ew wê şanoya hanê bigihîne wê asa bilind. Ten dûdakê jî 27 Adarê wek em dizanin vekirina festîvalê jî de bû. Tiştekî gelkî girîng hat ino nameyê ku tê şandin di roja vekirina di roja şanoya cîhanî de name bi zimanê kurdî jî hat dakitin. Serkeftinek e. Bes ema karekî girantir tê li ser milê kesê ku di şano de kar dikin bi dû vê namê de tê çi bike sibe tu bêje îro te xwe isbat kir ino ez îro miletekî kurd şanoyê min jî hene. Gerek e gavin mestir bêne avêtin ku bikaribin di ser mistewa û asta cîhanî de jî Em bêjin ev e şanoya min î kurdî, em jî xwedî şano ne. Ev e rengê me di dûmnê şano de çawa em bêjin Îxrîqiya bin, çawa em bêjin Romanya bin, çawa em bêjin Ereba bin basamatê xwe de yanî dema tu li şano dinere tu zanibe mesela ev şano kîjan milî de ye. Em dixwazin em jî ke kurd di wê şanoya hanê de em bêjin ev şanoya min î kurdî ye ne tenê di wî milê ziman de.